Îhmalkirina alîkariyên erdhejê ji bo Sûriyê û şandina hemû alîkariyan ji bo Tirkiyê hem li Ewropa û hem li gelek welatên din bûye mijara medya, hunermenda jî ew kirine mijar. Karîkaturîstê Slovakî Marian Kamenský karîkaturekî balkêş çêkir. Min dît û ji we re tînim ser ekranê bibînin. Tê de dibêje, Hemû alîkarî ji bo erdheja Tirkiyê diçe. Hemû medya behsa erdheja Tirkiyê dike. Haya kesekî ji erdhej û qurbaniyên Sûriyê tune ye. Ev jî dîmenên wî karîkaturîstê Ewropî ne. Dibînin hûn kamera li aliyê Tirkiyê de erdhejê de xuya ne. Hemû flaş û objektîfên wan diçine ser wê. Alîkarî ji wan re dinya behsa erdheja Tirkiyê dike lê dibêje haya kesî ji erdhej û qurbaniya Sûrî qurbaniyên erdheja Sûrî tune ye. Gelekî balkêş e. Gihîştin dawiya bultenê îro jî romaleke me ya taybet saet 10 bi dema stûdyên Rûdawê heye. Ez ê li gel we bim. Di wê saet 10 de jî tiştê herî nû û herî dawiyê di derbarê erdheja li Bakurê Kurdistanê, Tirkiyê, Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê ez ê ji we re pêşkêş bikim. Heta saet 10 bimîne di xweşiyê de mala we ava we temaşe kir û bi xatirê we.